Cejn bê şîranî nabe û şîraniyên Kurdan jî bê çêkirina kulîçeyan temam nabin. Dema ku behsa cejnê tê kirin, yekem tiştê ku tê bîra dayikên Kurd amadekirina kulîçeyan e ku ew wê wekî derfetek dibînin da ku afirînariya xwe di çêkirina şîraniyan de derxînin û dilê endamên malbata xwe kêfxweş bikin. Ji bo bêtir agahî li ser şêwa û rêbaza amadekirina van şîraniyan, em bûn mêvana jina Kobanî Mehbûba Eto ku wê jî aliyê dîrokî û çandî yê amadekirina vî rengî ji şîraniyan di nav civaka Kurdî de aşkere kir. Xwe em her sal kulora çêdikin. Çanda me ye, çand û kultura me ye. Rojekê berî îdî, di roja berî îdî em yanî wek kêfxweşî ye jî. Bi kulora xweş dibe yanî. Em kulorê xwe çêdikin, xiradê xwe gî hazir dikin. Erê ji xwe ku îdî tê yanî em kulora li ber mîvanan jî datînin. Yanî îdî bi kulora jî xweş dibe. Mîvanek tê em kulora datînin pê çayê a cimat xweş dibe. Ji ber ku çanda me ye yanî ji kevin de bav û kalê me çêdikirin kulor. Wanî îdî jî bi kulora xweş dibe. Mehbûba Eto diyar kir ku çendîn bajarê wan di bin dorpêçe de be, dê tu sedem nehêlin ku cejnên xwe û yên zarokên xwe pîroz nekin. Rixmî hîsar e û mersela em hêlekê kêfxweşî ye, hêlekê xemgînî ye, dîsa jî em çanda xwe berra nadin, em ille çêdikin. Vê cejnê li hemû cîhanê pîroz dikin, li dayikê şehîdan, li wa dayikê ku hevalê me hêsîr di destê dijminan de pîroz dikin cejna a rojî û em cejna Newrozê jî ji xwe pê îdî cejna Newrozê ye. Em cejna Newrozê jî li hemû cîhanê pîroz dikin, li gerîlayê xwe pîroz dikin, li Serok Apo pîroz dikin, em li şehîdan pîroz dikin, dayikê şehîdan pîroz dikin. Înşela va Newroza jî wê Newroza azadî bê. Dayikên Kurd çanda xwe ya resen ji nifşekî bo nifşekî veguhestine û ji windabûn û nemanê parastine. Çêkirina kulîçeyên xwe jî kevneşopiyeka çandî ye, lê ev kevneşopî dê tune bûya ger dayikên me parastina wê nekiribana.